Rexisina PKK ya Rojhilatê Kurdistanê pejak çi ye? Kengê hatiye damezirandin. Ji dema ku serhedana şoreşgerî ya gelên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê dest pê kirî, navên rêxistinên PKK yên Rojhilatê Kurdistanê û rûyê kadroyên wan zêdetir xuya bû. Rêxistinên ku PKK ji bo Rojhilatê Kurdistanê ava kiribûn ku ji şerê Qendîlê yê 2011 û vir ve qet nehatibûn dîtin ji nişka ve di çapemeniyê de derketin ser dîkê. Me rêveberên wan pêkhateyên PKK û navên wan wekî Peja, Kodar, Yereke û Kejar û Kejere di çapemeniyê de dîtin. PKK bi Îranê re xwedî dîrokek dom û dirêj e. Di destpêka salên 2000 de dema ku li Rojhilatê Kurdistanê çend tevlîbûnek çêbûn, PKK rêxistinek bi navê Cümbişê İttihadî Demokratîk da mezirandû. Li ser sînorê Bakur dest bi xebatan xwe kir. Li ser nerazîbûna Îranê ev rêxistin ji nişka ve ji holê hate rakirin. Di sala 2002 de bi tehlîmata Abdullah Öcalan dema ku di girtîgehê de bû, PKK li 4 parçeyên Kurdistanê dest bi avakirina partiyên wek PYD, Pejak û PCDK kir. Armanca van her 4 partiyan demokratîkkirina welatên ku pêra têkildarin bû. Yani Türkiye, İran, Suriye û Iraq wê werin demokratîzekirin. Di salên 2000 de gelê Rojhilatê Kurdistanê di nava lêgerinekê nû dabû. Bi taybetî jî geşedanên siyasî yên li başûrê Kurdistanê bandor li Rojhilatê Kurdistanê dikirin. Ciwanên bi taybetî ji zanîngehê xwestin çalakiyan li dar bixin. PKK-ya ku li ser sînor bi destûra Îranê tev digeriya. Bu navnîşana serrêdana ciwanan. Di destpêka salên 1990 de PKK li ser sê xalên sereke bi Îranê re li hev giribû. û yek ji wan jî ew bû ku PKK ciwanên Rojhilatê Kurdistanê negirin nav rêzên xwe. Piştî girtina Abdullah Öcalan di sala 1999 de dema şerê navbera PKK û Tirkiye rawestiya Îran ji vê rewşê nerihet bû. Li Urmiyê û Tehranê nexweşxane û saziyên rêveberiyên PKK girtin. Li ser PKK dest bi zextan kir. Hejmarekê sînordar a ciwanên Rojhilatê Kurdistanê di nava PKK de bû sedema tevlîbûna hin ciwanên Kurd. Cemîl Bayîk paşê li ser wan tevlîbûna got, Îranê hindek ji wan wek ajan şandine nava me. Ciwanên tevlî dibûn, xwedîşayînên akademîk bûn. Ev ciwan bi tehlîmata Öcalan ji bo avakirina partiya hatin bahev. Birayê Abdullah Öcalan, Osman Öcalan bi Kod Ferhat kesayetek cida bû. Ji bo avakirina partiyekê ji ciwanên Rojhilatê Kurdistanê li geliyekî Kurd li quntara Çiyayê Qendîlê li beramberî Sengeserê dest bi xebatê kir. Ne tenê kadroyên di nava PKK da, her wiha hin navê navdar û rêzar ên ku berê di nava partiyên din ên Rojhilata cî digirtin de jî ji bo xebatekê nû ya partiyê nerim nêzik bûn. Xebatên amadekariyê yê ku havîna 2003 da li geliyê Rizgê yê Qendîlê bi navê Dola Şehîd Harûn dest pê kiribû. Di 15 Îlûna 2003 da bi dawî bû partiya hat avakirin. Pejak dîroka damezirandina xwe jî vedişêre. Ew dibêje ku 4 Nîsanê sala 2004 de hatiye damezirandin. Hat gotin ku ji bo 4 Nîsanê rojbûna Abdullah Öcalan ev dîrok hatiye hilbijartin. An ku dîroka damezirandina Pejakê jî xelek tê ravekirin. Her wiha wateyekî taybet a navê Pejak Partiya Jiyana Azada Kurdistanê jî hebû. Ya yekem Öcalan nexwast ku navê Kurdistanê di nav partiyên ku tên damezirandin de hebe. Ev tehlîmat hat dayîn. Ji ber vê sedemê jî navê PYD ya ku wê demê hatiye damezirandin navê Kurdistan cî negir. Lê Komîteya Amadekara Kongrê û Şanda Kongrê gotin ku ne bi karanîna navê Kurdistanê xelet e. Bi rastî jî delegeyekê ev helwesta PKK rexne kir û got eger li ser navê me Kurdistan nebe em ji bo çî ji bo kîjan erdnîgariyê wê şer bikin û navê Kurdistanê hat bikaranîn. Mijara duyemîn jî bikaranîna peyva jiyan bû ku ev nav di lîteratura PKK da tune. Ev jî diyariya Osman Öcalan bû. Osman Öcalan wê demê li gel qîzikeke rojhilatî bi navê jiyan yanî kevê se têkiliyan hestiyarî hebûn. Osman Öcalan pişra bi vê qîzikê ra zewicî. Osman ji ber navê destgirtiya xwe navê Partiya Rojhilatê Kurdistanê kir Partiya Jiyana Azad. Hat zanî ku Osman Öcalan tevî nerazîbûnên her kesê jî lê wî bo hezkirina xwe ya jiyanê ev nav li ser kongreyê farz kir. Ji ber vê yekê ev nav bi salan e di nava PKK da wekî pêkenok tê vegotin.
çîroka destpêka pejaqê ev e. Lê pişra pêvajoyên biles pêşketin û ev derketina pejaqê ve di guhara esaretê. Xebatkarên damezirêner ên pejaqê û şapor bodîşawa kesên di damezirandina pejaqê de kar kirî Kurdistanî bûn. Ara Kurdistanê ya ku PKK qebûl nedikir li kamp û kongreya xwe de aliqandin. Bi partiyên din ên rojhilatê re danûstandin dikirin. Her wiha ji bo ku ji Amerîkaya harîkar wergirin hinek hewildanên hevbeş ava kirin. Bi taybetî kesekî bi navê Sîpan Rojhilat yanî Şapor Bodîşawa di nava pejaqê de pêşeng bû. Ev şoreşgerê ku navê û yê rast Şapor Bodîşawa ye, pismamê serokê serhildana Rojhilatê Kurdistanê Anko Simkol Şikakî bû. Wê hev ziman dizanîn û li Amerîkayê perwerde dîtibû. Dîplomatekî zîrek û xebatkarê Rojhilatê Kurdistanê bû. İran bi taybetî ji Sîpan Rojhilat ditirsiya. Hevdîtina Cemîl Bayik bi îtlaatê re. Di zivistana 2003-2004 de di nava PKK de di bendiya siyasî dest pê kir. Di layekê de di navbera Osman Öcalan, Nizamettin Taş da di aliyekî din de jî di navbera Cemîl Bayik, Mustafa Karasu da nakokiyên mezin rûdan. Ji ber dosaniya xwe ya qedîm Îranê di nav van baskan de pêşgirî da Cemîl Bayik. Di Sibata 2004 de li Herêma Qendîlê dola gundê Sûredê di navbera Cemîl Bayik û kesên payebilind ên îtlaata hêzên îstixbarata Îranê de cibînek hat li darxistin. Cibîna ku Cemîl Bayik bi tena serê xwe beşdar bû 4 rojan dewam kir. Mijara vê cibînê ku nehate eşkêrekirin, îro jî bingeha peywendiyên PKK û Îranê pêk tîne. Çend xalên wê cibînê ku bi mijara mera têkildarên evin yek PKK dê li dijî emperyalîzma Amerîkayê û bandorên wê yên li herêmê rawiste. Du, hebûna pejaqê wê bidome, nayê hilweşandin. Lê kesên netewperwer yên Rojhilat di vê têda cih negirin. Sê, wê li dijî îradeya gelê Rojhilatê Kurdistanê ya dewletxwaz û fikrên cudaxwaz ên radîkal şerrekî fikrî were meşandin. 4. Ciwanên ku di nava lêgerîna bandorbûna geşedanên siyasî yên li başûrê Kurdistanê de ne li şûna ku bigihên partiyên dewletxwaz wê di nava pejaqê de bên hiştin. 5. Vekhateya leşkerî ya ku ji bo Rojhilatê Kurdistanê bi navê Hak hêzên Azadiya Kurdistanê hatiye avakirin wê bê tasfiyekirin û rê li çalakiyên wê yên li hundir bê girtin. Piştî vê jivînê serbejêr çûna pejaqê dest pê kir. Kadroyên Rojhilatê Kurdistanê yên di nav pejaqê de haya wan ji rastî û dîroka PKK tune bû. Wan bi rastî we dipikirî ku ew ê serbixwe tev bigerin. Hate gotin ku sivîlên ji Ewropayê hatine tev li pejaqê bûne ajanên û bi zanebûn hatine nava rêxistinê. Ev kesane dîsa şandin Ewropayê. Navê hêza leşkeriya Haqê bû herekew, yerekew dîsa bi her bêgê ve hate girêdan. Zextên li ser kadroyên xurt ên di nava pejaqê de dest pê kir. Hevdîtinên dîplomatîk sînordar bûn. Pereyên pejaqê hatin desteserkirin. Ya herî giring jî kesê bi navê Sîpan Rojhilat ku di nava pejaqê û derveyê pejaqê de karên giring dikir. Di sala 2004 de li nêzî kampa Mexmûrê ji aliyê endamên PKK ve hate revandin û hate qetilkirin. Ev jî bo xebatkarên Rojhilatê cavtirsanek mezin bû. Kadroyên netewperwer ên îdealîst ên pejaqê bi zanebûn hatin bêbandorkirin û hatin tasfiyekirin. Pejaqan nihaw rêxistina jinan kejar, rêxistina ciwanan kecer e û weke sîwana rêxistina koderma. Bi vê awayî peymana di navbera Îran û Bayik da hate cîbecîkirin. Pejaq bi Îranê re hatiye dîzaynkirin. Ev kurteçîroka pejaqê nasnameya wê ya rast e. Pejaq rêxistinekê ku bi şîrîkatiya dewleta Îranê hatiye damezirandin. Di sala 2004 de ji bo gelê Rojhilatê Kurdistanê yek bêngah neavêtiye. Li gorî peymanên Îran û PKK tev digere. Ji sala 2004 ve pejaq li gorî yekbûna dewleta Îranê û heman demê de wekî pasewanên sînorî yên Îranê hatiye erkdarkirin. Pejaq ne rêxistineke Kurdistanî ye, belkû rêxistineke Îranî ye. Ji bo kevneşopiya pêşeva Qazî Mihemed û Qasım lo têk bibe tê bikaranîn. Çend xebatkarên durist yên di nava rêxistinê de vê rastiya pejaqê naguhere. Em ji bîr nekin ku dewleta Îranê gelek rêxistin ji hundir de fetehkirine û ji nav birine. Şoreşger û netewperwerên Rojhilatê Kurdistanê divê vê rastiya pejaqê dejîvre bikin û li gorî wê xwedî helwest bin.